em bi hev re rûnên. Werin Xweda dixwazê dilê te bibîsê û Xweda dixwazê pardariya te bike, muşareka te bike bi dilê xwe. Xweda dixwazê te tiştê dilê wî de zanîbê. Xweda dixwazê te viyana wî, îrada wî tu nas bikê, tu daxwaziya wî nas bikê. Gelekî Xweda dixwaze. Xweda gelekî dixwaze ku te pîroz bike bi vî awayî. Nû tu pê re bê. Xweda tiştekî xweş te re bêje. Tiştekî di kurahiya dilê wî de heye. Dixwaze bigihînê te. Gelekî Xweda hez dike ku vî karê hanê bi me re bike. Em zarokên wî. Em in ew kesê ê ku em li gor sûret û teşbîha wî hatine xulqandin. Ban me dike. Werin em bi hev re rûnên. Îcar heger tu îro li vê derê yî, ev şanaziyeke ji Xweda ji bo me ku em li vê derê bi hev re ne. Ev fersenda hanê Xwedê dayî me ku em dengê wî bibîsin. Ez timî dibêjim dema ku bibe dest pêka ku gotina Xwedê bê gotin, bila ew bawerî li ba te hebe. Kîja bawerî? Xweda dixwaze tiştekî ji te re bêje. Li benda wê be. Xweda dixwaze tiştekî ji te re bêje. Helbet Heger tu amade bî, Xweda yê bihêle te dengê wî bibîsî. Amîn. Em çariyekê çavê xwe bi hev re damirînin, bi min re dua bike. Ya Xudan, ez navê te pîroz dikim îro. Ya Xudan, ez ban te dikim û ez ji te re dibêjim, hey Xudan, îro ez dixwazim dengê te bibîsim. Plana ku te jiyana min re çêkiriye, ez dixwazim fêm bikim û ez dixwazim wê planê bijîm di rojên xwe de hey Xudan. Ez navê te pîroz dikim hey bavê min ku îro tu nameya xwe diyarî me dikê, daxwaziya xwe tu fêrî me dikê. Ez te pîroz dikim hey Xudan ku bi rihê xwe yê pîroz tu dilê me vedikî, tu hişê me hişyar dikî ya Xudan. Tu dikî ku em ji wê xewa xefletê hişyar bibin hey Xudayê me ku em te bibînin û em bi te re bin. Em hişyar bibin û te bibînin ya Xudan destê te ji me re vekiriye û tu ban me dikî. Daweta te ji me re tu ban me dikî tu dibê werin cem min. Daxwaziya te ya Xudan ku em bi te re bin, em li cem te bin, em di hebûna te de bin. Gelek spas hey Xwedayê me ku îro tu tiştekî nû dihêlê ku em fêr bibin li ser te hey Xwedayê me. Ji daxwaziya te, ji viyana te, ji hezkirina te tu dixwazî ku îro em tiştekî nû fêr bibin hey bavê me. Em ji te re dibêjin bi fikr û dilê xwe em amade ne ku te gotina xwe bidê me hey bavê me ezmana. Bi navê Îsa Mesîh. Amîn. Halêlûya. Xwedayê me hêja dixwaze ku îro nameyeke pîroz diyarî te bike. Di Încîla Metta de ez hêvî dikim ku em van gotinan bibîsin û ev gotinê hanê têkevin fikrê me de û ne tenê di wir de bimînin, dakevin dilê me. Bibin di hundirê dilê me de da ku dilê me li hemû endamên bedena me belav bike. Amîn. Di Încîla Metta de beşa hefta û ayeta yekê Van gotina di ayeta yekê û didiya dibêjê dadbar nekin yanî la tedînu dadbar nekin dad deynûnê û bar giran yanî la tedînu dadbar nekin da ku hûn jî neyên dadbarkirin la tedînu key la tudanu temam dike dibêjê çimkî hûn bi çi awayî yên din dadbar bikin hûn ê jî hûn ê bi wî awayî bên dadbarkirin. Hûn bi kîjan pîvanê bipîvin, wê bi wê pîvanê ji we re jî bê pîvan. Yanî tu çi bi milet re dikê, yê wilo bi te re bê kirin. Tu çi ji milet re dixwazê, yê wilo ji te re jî bê xwestin. Amîn. Em ayet nidî jî bixwînin di pirtûka Lawiyîn de beşa 11 û ayeta 44 a Xudan van gotina ji gelê xwe re dibêje. Çimkî Xwedayê we Xudan ez im. Xudan xwe pîroz bikin û pîroz bibin. Xweda dibêje dibê çimkî Xudan Xwedayê we ez im, ji ber ku ez Xwedayê we me, çi bikin? Dibê xwe pîroz bikin û pîroz bibin. Teqeddesû we kûnû qiddîsîn. Çimkî ez pîroz im. Xwe bi tu heywanekî piçûk yên li ser rûyê erdê qirêj nekin. Xwe bi tiştkî qirêj nekin. Yanî wek ku kitêba pîroz me re dibêje dibê hûn ne ji dinyayê ne û gerek hûn ne wek dinyayê bifikirin û hûn ne wek dinyayê. kar bikin. Xweda di destpêka dinyayê de piştî ku her tişt xuliqand, Xweda însan xuliqand. Xweda însan xuliqand wek ku di pirtûka afirandinê de beşa yekê ayeta 26 a dibêje me em însan li gor sûret û teşbîha xwe çêbikin. Îcar Xwedê em çawa xuliqandin? Xwedê em li gor sûret û teşbîha xwe xuliqandin. Û Xwedê em pîroz kirin. Bi çi awayî? Xweda her tişt xuliqand, piştî ku her tişt xelas kir, însan xuliqand. Yanî wek ku ji însan re bêjê, bala xwe bidê, min her tişt xuliqand, piştî wê min te xuliqand. Min her tişt ji bo te xuliqand. Min her tişt amade kir, dûv re min te anî. Zava çi dike? Zava her tiştî ji bo bûka xwe amade dike, piştî wê bûkê tînê malê. Xweda got, însan got ez pir ji te hez dikim, ji ber vê yekê min her tişt ji bo te xuliqand, îcar nûv re min te xuliqand. Yanî her tişt ê te ye. Her tişt ê te ye. Û Xweda însan li ser hemû heywan û hemû xulyaqeta li ser rûyê erdê temyîz kir. Ji wa çêtir kir. Wa çêtir dît. Çawa? Xweda dibêje dibê em însan li gor sûret û teşbîha xwe bixuliqînin. Yanî Xweda heywan ne li gor sûret û teşbîha xwe xuliqandin. Însan li gor sûret û teşbîha xwe xuliqandin. Xweda xwest ku têkiliyek pîroz, giran, gelekî hêja di navbera wî û însan de hebe. Xweda ev tişt xwest. Ev têkiliya hanê di navbera wî û însan de ê li gor sûret û teşbîha wî hatiye xuliqandin, ew têkiliya pîroz di navbera wa de hebe. Lê zû bi zû însan guneh kir, gotina Xwedê şikenand û ji wê daxwaziya Xwedê qut bû. Kîja daxwaziya Xwedê? Inu ew û însan bi hev re bin. Ew û însan bi hev re bin. Însan gotina Xwedê şikenand û ji hebûna Xwedê hat berdan, wî hat qewtandin, wîna berdanê wî derxistin derve. Xweda wî derxist derve. Derveyî ew ciyê ku Xwedê çêkiribû da ku ew û însan tê de bi hev re bin, yanî cenetê. Lê piştî ku însan ji wê derê derket, Xweda plana plana Xweda nesekinî. Xweda ji dev însan berneda. Xweda pir ji însan hez dike û pir hez dike têkiliyek pîroz, hêja, gelekî nêzîk di navbera wî û însan de hebe û Xweda ji dev vê planê berneda. Xweda çi kir? Berdewam kir wê planê. Xweda dest pê kir û xwest ku şabekî wî hebe, neteweyek wî hebe, neteweyek wî taybet hebe, şab muxtar, xas ê wî be. Û li ser vê planê xebitî heya ku neteweyek çêkir û xwest ku ev neteweya hanê ne wek kesekî din bê, ne wek tu neteweyekî din bê. Xwest ku cuda bê, xwest ku neteweyek hêja bê, di asteke bilind de bê. Xwedê ji ber vê yekê ji wan re got, Çimkî Xwedayê we Xudan ez im, xwe pîroz bikin û pîroz bibin, çimkî ez pîroz im Xudan dibêje. Xudan daxwaziya wî ji vê neteweyê re ev bû, Xwe pîroz bikin û pîroz bibin. Çima? Ji ber ku ez şivanê we, bavê we, ez serekê we, pîroz im. Xwest ku ne wek tu kesî din bin. Û xwest di riya vê neteweya hanê re plana xwe a herî mezin bi dawî bike. Çawa? Yanî Îsa Mesîh ji vê neteweyê bê, ji vê nîjadê bê, ji vî neslî bê. Û heya ku ev tiştê hanê Heya plana Xweda di dawî de di Îsa Mesîh de hat cî. Plana wî hat ciyê xwe. Xweda ev neteweya hanê xuliqand, ev neteweya hanê çêkir û xwest ku ne wek tu neteweyekî din bin, pîroz bin û pîroz bibin, çimkî ez pîroz im, Xwedan dibêje. Rast e, ev tiştê hanê rast e. Gerek e mirovê bawermend ne wek xeyrî xwe be. Gerek e mirovê bawermend Ne wek tu mirovên din bin. Mirovê bawermend gereka mirov gerek mirovekî pak bê, mirovekî derwanekî, mirovekî şaştiyê nekî bi tevahî û em bêjin gereka mirovekî cuda bê, mirovekî ne wek xeyrî xwe bê. Ev tiştê hênê rast a, gerek wilo bê. Rastiya bawermendiyê ev a, gerek tu ne weke kesekî din bê. Û gerek e tu bi Xweda bawer bikî. Têkiliya te bi vî Xwedayî re hebe. Çawa yanî têkiliya te yanî tu daxwaziya wî bi cî tînî, ne a xwe, a wî. Pûlis dibêje, dibê, Ez najîm. Kî dijîna xwe dibê Îsa Mesîh ew di hundirê min de dijî. Îcar Xwedê ev tişt ji mirovê bawermend re xwest û gerek wilo bê. Lê werin em bibîsin Pûlis çi dibêje. Pûlis dibêje dibê. Xerabiya ez naxwazim ez wê dikim û rindiya ez dixwazim ez nikarim bikim. Çima? Ji ber ku gerek em ji bîr nekin şerekî gelekî mezin heye di nav tebîeta me yê kevn de û tebîeta nû de. Şerekî gelekî mezin heye. Ev dixwaze vê bindest bike. Ev dixwaze vê bindest bike. Ev şerê hanê şerekî berdewamiya di navbera a kevn û a ecer de. Nasekine. Heta em di vê bedenê de ne, ew şer nasekine. Ti carî nasekine. Ji ber vê yekê madem ev şerê hanê di navbera va her du tebîetê me de hene, naxwe helbet ger helbet rojekê ji roja em ê gunehê bikin. Helbet em ê têkevin gunehê de, em ê têkevin şaştiyê de. Helbet da rastiya an jî rindiya em dixwazin bikin, carna jî em ê nikarîbin bikin. Carna jî em ê şaş bikin. Gerek ev tiştê hanê di fikrê me de bê. Wexta ku di fikrê me de bê, dema em têkevin şaştiyê de, dema kesekî din têkeve şaştiyê de em ecîb namînin. Em ecîb namînin. Oh, tu bawermend î. Ya te, te, te şaş kir. Nexwe tu ne bawermend î. Ji ber vê yekê ayeta di Încîla Metta de beşa hefta û ayeta yekê ya ku min xwend, Îsa Mesîh ev tişt didît di nav milet de. Ev tişt di nav di nav neteweya xwe de didît. Ji ber vê yekê got, Dadbar mekin. Da ku hûn jî neyên dadbarkirin. La tedînu key la tudanu. Bi kîjan pîvanê tu ji mirovan re bipîvê, bi wê pîvanê yê ji te re jî bê pîvandin. Tu çawa bi mirov difikirê, wisa wê bi te jî bê fikiran bi fikirîn. Îsa Mesîh got, Tu çi dixwazê bi mirovan re bikî, tu çi dixwazê mirov bi te re bikin, wê bi mirovan re bike. Tu çi ji xwe re hez dikî, wê ji mirovan re jî hez bike, ji birayê xwe re jî hez bike. Dadbar mekin, da ku hûn jî neyên dadbarkirin. Xweda naxwaze ev tiştê hanê di nav netewaya wî de hebe. Gereke neteweya Xwedan di asteke bilind de bê. Lê mixabin îro, îro, em bêjin îro, di vê roja ku îro em tê de ne, hejmara mirovên bawermend gihaye, gihaye çi hejmarê? Gelekî zêde bûye. Zanebûna mirovên bawer, zanebûna baweriyê, zanebûna gotina Xwedê, naskirina gotina Xwedê gihaye çi astê, gihaye çi mistewayê? Gelekî bilind bûye. Bi ser wê tevî de jî hîn gotina Xudan Îsa Mesîh di Încîla Metta de dema ku got berî 2000 sal, îro em bi hewceyî wê ne ez bawer dikim ji berî 2000 sal bêtir. Îro em bêtir bi hewceyî wê ne. Ji ber ku îro ev tiştê hanê di nav mirovên bawermend de çêdibe wek ku di nav mirovên nebawermend de çênabe. Bi rastî di nav yên nebawermend de ev tiştê hanê ez bawer dikim yê kêm bê û heta ku hebe jî gerek di nav yê bawermend de gereke tune be. Gereke tune be. Kîjan ino tu mirovan dadbar bikê tu wa tu dîn il axerîn ev tiştê hanê gerek di nav te de tune be. Madem tu mirovekî bawermend î, tu kî heya tu bêjî ev mirovê henê ne bawermend e? Tu kî heya tu bêjî mirovekî ne rind e? Ma tu rind î? Ma tu bawermend î? Tu yê ku tu van gotina dibêjî tu bawermend î? Heger rast tu bawermend bana, gereka te gotina Xwedê daxwaziya wî te bi cî anîbana. Xweda dibêjê dadbar nekin. Yanî ji ser kesekî nebêje van tiştê hanê. Bawermend bê ne bawer ew ji xwe re baweriyê dike. Heke bawermend bê ji xwe re bawermend e. Ne bawermend bê dîsa ji xwe re ne bawermend e. Êl te gotina Xwedê bidiyê de. Hezkirina Xwedê bidiyê de. Ne tê werê bêjî ev ne bawermend e. Tê bê ev ne rind e. Tê bê ev Ev tiştê hanê gereke di nav neteweya Xwedê de tune bin. Pîroz bin û pîroz bibin. Çimkî ez pîroz im Xwedan. Xweda dibêje dibê ne wek xeyrê xwe be. Ne wek xeyrê xwe bifikire. Tu wê wê awaya ku tu pê difikirê gerek tu biguherînê. Gerek tu biguherînê. Û heya ku tu karî bê biguherînê. Bi rastî gelek hez hezkirina hezkirineke gelekî mezin a Xwedê gerek têkevê dilê te de. Wê çawa ew hezkirina mezin têkevê dilê te de? Gereke tu rê bidiyê de. Gereke tu bêtir bixwînê, bêtir bi Xweda ve bê girêdan, bêtir bi karê Xwedan meşxûl bibê. Bêtir bi fikrê Xwedan meşxûl bê. Bêtir bi daxwaziya Xwedan meşxûl bê. Heya roj bi roj yê ew hezkirina hanê mezin mestir bibê. Her ku tu zêdetir Xweda nas bikê, her ku zêdetir yê hezkirina wî di dilê te de mezin mezintir bibê. Tu çiqas wî nas bikê bêtir, hew qeysî tê pê ve bê girêdan. Tê bêtir jê hez bikê. Û dema tu bêtir ji Xweda hez bikê, ew hezkirin mestir bibê di dilê te de, bêtir tê karîbê Ji zarokên Xudan jî hez bikî. Zarokên Xudan ew birayê te ne, xwişkê te ne. Xwişk û birayê te ne. Yanî gereka tu qenc zanîbî ev mirovê ku tu dibêjê tu dibê ev mirov ne bawermend e ev mirov ev mirovekî şaş e ev mirovekî nerindiyê dike. Gerek tu zanîbî ev mirovê hanê Îsa Mesîh di ber wî de qelenekî gelekî buha daye. Xwîna xwe di ber wî de daye. Tu kî heya ku tu wî werê deyndar bikê ma te karê xwe tu dixwazê tu karê Xwedê bistînî? Tu dixwazê karê Îsa Mesîh tu bikî? Ew ê ku deyindariyê dike û ew dibêje dibê ez jî te sûcdar nakim, ez te şerme ez te şermezar nakim, ez te deyindar te ez dadbar nakim te. Heke Xwedê dibêje ez vî karî nakim û ê wî ye. Tu kî heya ku tu werê tu wî te tu mirovan te bawermend bikê û tu bawermend nekê û te ji bo çi ev tiştê hene yê di nav me de bê? Xweda dibêje dibê pîroz bin. Tu dixwazî wek Xwedayê xwe bê, gerek tu pîroz bê. Gerek tu ji vê tu ji vî karê henê derkevê. Tu ji vê xana hanê derkevê. Gerek tu ji vî ciyê hanê derkevê. Te divê tu di vî ciyê hanê de ev ciyê teng, ev ciyê reş, ev ciyê sar, ev ciyê bêazadî, ev ciyê bêpîrozbahî gerek tu tê de nemînê. Gerek tu fikrê xwe, gerek tu xwe bi tevahî ji wê derê derxînê, tu têkevê şûna xwe de. Ew ne şûna te ye. Ew ne karê te ye. Ew ne fikrê te ye. Ew ne gotinê te ne. Ew ne gotinê te ne. Madem tu bi rastî tu bawermend î, yê ku tu dibêjî ser mirovan ne bawermend û nerind in, heke bi rastî tu rind î û tu bawermend î, gerek e te, gerek bêhnê Îsa Mesîh ji te bê. Gerek gotinê Îsa Mesîh ji devê te bên derketin. Ma ne got, ma ne Xwedayê te Îsa Mesîh dibêjê dibê, bera tu gotinê xerab ji devê we dernekevê, lê hemû tiştê ê ji bo avakirinê. Ma çima tê ew gotinê ê got birayê xwe pê bişkînê, birayê xwe pê bêişînê, birayê xwe pê şermezar bike? Çima ewa gotina tê bêjî? Tu dibînê şaş e, tu dibînê şaştiyê dike, tu dibînê ne alîkariya wî bike. Alîkariya wî bike. Alîkariya wî bike di gotina Xwedê de, di û Xwedê nas ma wê çawa Xwedê nas bike? Heger tu lawê Xwedê yî ala esas tu wilo yî. Ma wê Îsa Mesîh di kî de bibînê? Heger tu lawê Xwedê yî û tu Îsa Mesîh bi vî rengî didê naskirin, ma ew ê çawa bi Îsa Mesîh ve bê girêdan? Ma ew ê çawa wî nas bike? Çawa wê jê hez bike? Bihêle ku Îsa Mesîh di hundirê te de bibîne. Ma ne tu wêneya Îsa Mesîh î. Ma ne tu sefîrê Îsa Mesîh î. Kitêba Pîroz dibêje dibê tu bêhna Îsa Mesîh î. Dibêje tu perestegeha Ruhê Pîroz î. Ma heger rastî tu wilo bê, Ve gereke ne ew gotinê te bin. Gereke ne ew gotinê te bin ku tu mirovan teva nerind bikî ji bo tu bê xuyakirin tu rind î. Bi rastî ew kesê ku dixwazî yên derdora xwe teva bixînê da ew xuya bikê maneta ew ne tiştek e, ew pir piçûçik e. Pir piçûçik e ji ber wilo dixwaze ku gerek tev bikevin heya ew bê xuyakirin. Ji ber tev jê mestir in, tev jê bilindtir in, tev jê hêjatir in, tev jê zanetir in. Ji ber vê yekê ew xuya nake di nav wa de. Gerek e teva bixîne erdê heya ew xuya bike. Na gerek tu ne wilo bê. Gerek e tu ne wilo bê. Gerek e tu bi rengekî din bifikirî. Bi rengekî din biaxivî. Gotinê te gerek ne ev bin. Fikrê te gerek ne ev bê, gerek e tiştekî din bê. Û ji te re bêjim, tu yên ku li ser te dibêjin tu ne bawermend î, li ser te dibêjin tu mirovekî xerab î, tu mirovekî şaştiya dikî û bi rastî tu bawermend î, tu dizanî te dilê xwe daye Îsa Mesîh. Lê jiyan alîkariya te nake. Yên derdora te mumkin e derfetê nadin te, alîkariya te nakin. Bes tu pir dixwazî, tu pir dixwazî tu Ji wî ciyê hanê derkeve ew ciyê gunehê te ye. Ji wê şûna xwe tu rabê û tu têkevê şûna xwe de. Tu têkevê ciyekî de ku ew ciyê hanê bi rastî ê te ye. Ez ji bo te vê gotinê dibêjim. Timî bihêle ber di fikrê te de bê. Ti carî xwe şermezar neke. Ti carî xwe deyndar neke. Ti carî li ser xwe nebêje rast e ew gotinê ku li ser min dibêjin ez ne bawermend im. Ti carî vî tiştî li ser xwe nebêje. Ti carî nehêle Îblîs te bixapînê. Nehêle derewa li te bikê. Ew kesê ê ku wan gotina dihêlin ku ew kesê ê ku wan gotina ji te re dibêjin ew karê Îblîs dikin bi rastî. Ew ne karê Xwedê dikin. Bitrus gote Mesîh, Mesîh got ku ez ê bêm, em ê herin Orşelîmê û yê min bidin dest neyaran û min qamçî bikin û ez ê bêm kuştin û roja sisiya re Bitrus got, Na ya Xudan ez nahêlim. Gerek ev tişt çênebe. Îsa jê re got, Ku dûrî min here, tu Îblîs î. Qenc zanîbe, Îblîs yê gelek mirovan bi kar bînê da ku te bişkînê. Îblîs naxwaze ku tu ti karê Xweda bikî. Naxwaze ku tu nêzîkî Xweda bibî. Îblîs naxwaze ku tu tiştekî li ser Xweda zanîbî. Naxwaze ku yek di sedî de tu nêzîkî Xweda bibî. Ti carî naxwaze. Ji ber vê yekê Îblîs yê hemû tiştî bike. Her tiştê ku bi dest wî bê Îblîs yê bike da ku te dûrî Xwedan bike. Naxwaze. Ber vê yekê ez ji te re dibêjim, nehêle Îblîs te bixapîne, nehêle derwal te bike, nehêle fikrê te xera bike. Qenc zanîba, Îsa Mesîh di ber te de xwîna xwe daye. Îsa Mesîh ji bo te hilkişiya ser hilkişiya ser xaçê. Ji bo te mir û ji bo te ji nav miriya rabû. Û ji bo te yê vegerê. Tu gelekî hêja yî di çavê Xudan de. Tu gelekî li ser dilê Xuda hêja yî û tu ezîz î. Nehêle kesek te bixapîne bi vî rengê hanê. Heger kesek ji te re got ev gotinê hanê, tu mirovekî nebawermend î, tu mirovekî pir şaştiya dike, tu mirovekî xerab î. Ji bîr neke gotina ku me got, a ku Bûlus dibêje, xerabiyê ez naxwazim ez wê dikim û rindiyê ez dixwazim ez nikarim bikim. Ji ber ku timî şerek heye di navbera her du tebîetê te de, a kevn berî tu baweriyê bînî û a ecer piştî ke te bawerî anî. Her du şerekî berdewamî di nav wa de heye. Timî şer dikin bi hev re. Lê qenc zanîbe, madem tu di nav destê Xweda de yî, ti carî Xwedan ji dev plana xwe bernadê. Ti carî Xwedan destê te bernadê. Ti carî Xweda dibêjê, heger dayîk Karîbê ji dev zaroka xwe bi şîr berdê ez ji dev te bernadim. Ez te nahêlim. Xweda timî dibêje dibê ez bi te re me. Ez bi te re me û ez te bernadim. Ti carî Xwedê te nahêlê. Madem te destê Xweda girtiye, Xweda destê te bernadê ti carî. Û yê te ji wê şûna te derxînê. Wê te dênê şûna gereke te lê bê. Ew ciyê te ê ku Xudan ji te re amade kiriye. Xweda yê te dênê wê ciyê hanê. Wê te dênê wê şûna hanê. Ji bîr meke. Ti carî xwe şermezar meke. Ti carî qebûl neke gotinê ê li derdora te tên. Ne miş ne xema. Mişkile nîne. Kesê ê li ser te xerabiyê dibêje bera bêjin. Bera bêjin. Ew bi ew bi eslê xwe dibêjin. Ew bi fikrê xwe dibêjin. Ew tiştê di dilê xwe de dibêjin. Dilê wan ji ber ku tijî xerabî ye. Dilê wan ji ber ku hezkirin ji ber ku tarî ye. Hezkirin tê tune ye. Ji ber vê yekê her tiştê xerab jê derdikeve. Lê te ne wek wa bifikire. Xwedê wa pîroz bike. Bila Xweda karê xwe bi wa re bike. Bila Xweda karê xwe bi wa re bike. Bera ew hes ew kesê bawermend ê ku dibêjin bawermend in û dibêjine te tu ne bawermend î. Bera hezkirina Xweda di riya te re bibîne. Bera hezkirina Xweda di riya çawa tu li wa vedigerînî. Bera hezkirina Xweda di wir de bibîne. Tu ji wa re bibe pîrozbahî. Ji dev wa berde. Tu ji wa re bibe sedema pîrozbahiyê. Bera Îsa Mesîh di te de bibînin. Di riya gotinê te de, di riya fikrê te de, di riya têkiliyê te de bera Îsa Mesîh bibînin. Ji wan kesa re bêje, Rast e ez bawermend im û rast e ez xerabiyê dikim. Ez bawermend im jî û ez pir care xerabiyê jî dikim. Rast e ev tiştê hanê rast e çêdibê. Ez bawermend im û helbet madem ev bedena hanê hîn ez hîn bi min re ye, helbet yê xerabî jî di jiyana min de hebe. Helbet pir cara ez ê bikevim. Ez ê tilpekî bibim. Helbet madem ez di vê dinyayê de me, madem ê wek we hene, ez ê tilpekî bibim, ez ê bikevim. Rast e, ev tiştê hene rast e. Rast e êşekê min hene, ez jana dikişînim. Rast e. Rast e gelek tevlî hevî, gelek gelek tevlî hevî di jiyana min de heye, lê ji bîr mekin. Ji wan re bêje. Ji bîr mekin. Ew tevlîheviya di jiyana min de, Ez di nav destê Xwedê de me, bi ser wê tevlîheviyê de jî, bi ser wa xerabiya de jî, bi ser wê nerindiya ku di jiyana min de heye, ez di nav destê Xwedê de me. Ez ê Xwedê me, ez ne ê Îblîs im. Ez ne ê kesekî din im. Ez di nav destê Xwedê de me. Û Xwedê, Xwedayê min, Xwedayê min gelekî mezin e. Xwedayê min gelekî hêja ye. Xweda destê min girtiye û ti carî nahêlê ez li erdê bimînim. Wek ku di di pirtûka Mîxa de dibêjê, Hey neyara min, şermezariyê bi min neke. Kenê xwe bi min neke. Çima? Ji ber heger ez ketim, ez ê dîsa rabim. Û heger ez di tariyê de bim, ez ê ji tariyê derkevim. Xwedanî ronahiya min bê. Xweda dibêjê. Wehî va gotina ji te re dibêjê. Tu carî nehêle kesek bihêle ku tu li erdê bimînî. Em tev dikevin. Ne xeme tu bikevî. Lê xema tu li erdê bimînî. Xeme tu ketî bimînî. Ketin ne xema. Şaştî di jiyana te de çêbû ne xema. Şaştî ew e ku ew şaştiya hanê bimînê. Got tu berdewam bike li ser wê şaştiyê. Berdewam neke. Li erdê nemîne. Destê te destê Xweda de ye tu carî tu li erdê namînî. Destê te destê Xweda de ye tu carî tu di tariyê de namînî. Îsa Mesîh dibêje ez ronahiya dinyayê me. Ez ronahiya dinyayê me. Tu carî nehêle ku kesek te şermezar bike, te te bixabîne. Îblîs pir cara ji te re bêje tu pir dua dikî. Tu bi berdewamî dua dikî. Ma ka gelo ji wê duayê ku tu dikî te tiştek qezenc kiriye, te tiştek feyde kiriye? Ji te re bêjim, bêje Îblîs, bi rastî min tiştek feyde nekir. Min tiştek bi dest xwe nekir. Lê Îblîs ez dixwazim ji te re bêjim. Min tiştek bi dest xwe nekir lê ez ji te re bêjim bê çiqas tişt min ji dest xwe winda kirin. Min ji dest xwe winda kir û ez nema hêrs dibim. Min ji dest xwe winda kir ku ez nema wek ku tu dixwazî ez difikirim. Min ji dest xwe winda kir ku ez nema janan dikişînim wek ku tu dixwazî têkey jiyana min de. Min pir tişt ji dest xwe xistin ê ku te kiribûne jiyana min de. Ji Îblîs re bêje. Ji wan mirovê ku Îblîs wa bi kar tîne ji wan re bêje. Û bêje, Ew tiştê ku min bi dest xwe nekirin, ew tiştê ku ez xisirîm, ew tiştê hanê di dawî de qezenc e ji bo min, ribh e ji bo min. Ez ti carî, madem ez di nav destê Xwedê de me, ti carî ez naxisirim, ti carî ez naşikêm, ti carî ez li erdê namînim. Xudan Xwedayê min, Xwedakî hêja ye, Xwedayekî gelekî mezin e û ew Xweda gelekî ji min hez dike û gelekî ez ezîz im li ber dilê wî ne. Û ban min dike timî ez dixwazim bi te tu bi min re bê. Û ban me dike em tev pîroz bin. Çimkî ez pîroz im. Madem destê me di destê wî de ye, madem me çavê xwe daniye ser Xwedayê xwe û em çavê xwe ser re nakin, bi ser wa şaştiyê ku yê çêbibin, bi ser wê xerabiyayê ku di jiyana me de çêbibe, bi ser wa tilpekiyên ku yê di jiyana me de çêbibin jî lê em ê wek ku ew dixwazê em ê wisa bin. Û ew Kitêba Pîroz dibêje dibê heya Em bigihên tevahiya qama Îsa Mesîh. Ev daxwaziya me teva ye. Em şaştiyê dikin, lê bi rastî ew şaştiyê henê ji xwe yê di jiyana me de hebin, ji ber ku em di dinyayê de ne. Lê daxwaziya me, armanca me, armanca ku me çavê xwe daniye li ser wê ne ku em bigihên tevahiya qama Xudan Îsa Mesîh. Emîn. Halêlûya. Xwedayê me we teva pîroz bike. Were em hev re ji piya bisekinin û em duayê bikin. Halêlûya. Çavê xwe bi min re damrîne. Têke fikra xwe de pir cara dema em dua dikin, di riya duayê re qezenc ji me re nayê, xesar tê. Lê di dawiya de di dawiyê de ew xesara hanê qezenc e ji bo me. Di wê dawiyê de dema em çavê xwe vedikin û em li paş xwe dinerin, em dibînin ku bi rastî xesara me kir ji bo me qezenc bû. Çimkî destê te di destê Xudan de ye. Çimkî çavê te li ser Xudan e. Çimkî armanca te daxwaziya Xudan tu bi cî bînê di jiyana xwe de. Ji ber vê yekê tu carî, tu carî tu jiyana xwe winda nakî. Tu carî xesar di jiyana te de yê tune bê. Her tim bi berdewamî qezenc heye. Wek ku di Zeboran de dibêjê dibê lê yê xêr û xweşî bi berdewamî paş min bê. Xêr û xweşî bi berdewamî yê di jiyana te de hebe. Xêr û xweşî bi berdewamî yê li pêşiya te hebe. Çima? Ji ber ku tu ê Xudan î, ji ber Xudan şivanê te ye, ji ber ku tu li paş Xwedayê xwe dimeşî. Xudan ew ronahiya te ye. Tu tu carî di tariyê de namînî. Bavê me hêja te gelekî spas dikin. Û em te pîroz dikin ji ber ku tu hêja yî hey Xwedayê me. Tu hêja yî spasiyê, tu hêja yî pîrozbahiyê. Tu hêja yî ya Xudan ku rûmet û hurmet timî ji te re bê û tenê ji te re bê. Te spas dikin hey bavê me hêja ji bo nameya ku îro te em pê pîroz kirin. Duaya me ew e hey Xudan derfetê te bide me ku em wek ku tu dixwazî em wisa bin ya Xudan. Bi rastî em pîroz bin çimkî tu pîroz î. Bavê me hêja em ji bo zarokên xwe jî dua dikin. Wan jî pîroz bike hey Xudan. Derfetê bide wan ku ew jî pîroz bin, ew jî timî di hebûna te de bin, ew jî ya Xudan timî daxwaziya te, viyana te bi cî bînin hey bavê me hêja. Ez dua dikim ji bo hemû xwişk û birayên xwe yên li vê derê û yên ku dibîsin. Bila ya Xudan rihê te pîroz wan tije bike. Û timî ya Xudan tu rêberê wa bê. Timî ya Xudan tu ronahiya jiyana wa bê. Û tu ya Xudan bi bi rihê xwe yê pîroz di têkevê dilê wan de. Tu dilê wan ronî bike da jiyana wa tev ronî bibe û da ku bi rastî jî ew jî bibin ronahiya dinyayê. Bi navê Îsa Mesîh. Gelek spas hey bavê me hêja. Timî tu dengê me dibîsî û tu pêk tînî. Bila rûmet û hurmet ji te re bê ji aniha heya dawiya dinyayê. Û gelê Xudan tev dibêjê, Emîn.